Em îro li çiyayên ku bûne sitargehên gelê Kurd ji hemû êrîşan parastine, Qendîla ku bûye warê bi hezaran qehreman, bûye hêlîna bi hezaran şehîdan, em fermandarekî, em rêhevalekî, em neviyeke xwedawendaya sitar û fermandarekî yê ji Astar. Endamekî Konseya Rêvebir a KCK'ê ku 34 sal e bê navber, bê teredût, ji bo azadkirina welat, ji bo azadkirina civakê, ji bo azadkirina jina ku di nava pencê qirkirinê de 5000 sal e koletî li ser tê ferzkirin, ji bo ya canê xwe feda kirî, em îro heval Evîn dispêrin dilê Qendîlê. Em emanetî hevalên wê dikin, ancak ew ê biparêzin li vir. Em dîroka Ewropa baş dizanin, dijminê jinê ne. Welatên Ewropî di sedsalên hevdeh hijdan de, şazdan de di bin navê pîrabûkan de bi hezaran jin qetil kirin. Di bîran de xeniqandin. Bi saxî agir berdan jinan. Di dema ku şoreşa Fransa Rûsya pêk dihat de jinên ku têkoşer bûn li kolanên Fransayê gule li wan hatin barandin wekî Rozayan, wekî Clara Zetkînan. Evana têkoşer bûn. Jinên ku li hemberî sîstema desthilatdar koletî nedipejiran, jinên ku digot ez heme, ez xwedî rûmet im, ez xwediyên, ez neviyê xwedawenda me, sîstema desthilatdar li beramberî wan şerekî qirkirinê daye destpêkirin û bi sedsalan ev şer berdewam kir. Kilîseyan di bin navê ayetên ji Xwedê girtîn de jin qetil kirin. Ev pergalekî dijmin e, ê dijminê jina ye. Li beramberî vê Rêber Apo got, Ê ku civakê azad bike jin e. Ê ku mirovahiyê ji nava vê bêexlaqiya rizîk û sîstem li ser disepîne de rizgar bike jin e. Ji ber wê ku min destpêka têkoşîna xwe bi azadiya rizgariya jinê bi nav kir. Li beramberî têkoşîna Rêber Apo ya ku dixwaze welat, netew, mirovahî, civakê bi jinê azad bike, dewletên desthilatdar îro li her derê, li Kurdistan, li Rojhilata Navîn, li Ewropa derketine nêçîra jinên pêşeng. Sedem ev bû heval Evîn hate qetilkirin. Sedem ev bû Jîna Emînî li Rojhilatê Kurdistanê hate qetilkirin. Kesên ku heta qirikê di nav bêexlaqiyê de fetisîn, gotin em polîsê exlaq in. Jin qetil kirin. Ev pergalekî heta dawiyê dijminatiya jina dike ye. Û pergalekî dixwaze li beramberî fikrê Rêber Apo yê ku dibêje jin jiyan azadî ya ku dibêje heta jin azad nebe civak azad nabe, ew dixwazin koletiya heta qirikê li ser jinê ferz bikin. Ji ber wê ye jina ku dibe ez heme, jina ku têkoşîn dike, jina ku bi fikr û ramanê ya ku xwe perwerde dike, dibe hedefa guleyên dijmin. Li kolanan, li parlamentoan, di qadên têkoşînê de, di qadên çiyaya azad de dijminê hovane pergala dewlet, dewlet netew derketiye nêçîra jinan. Em vî awayekî baş dizanin. Em dîroka welatên Ewropî yê bi qirkirinê jinan tijî ne baş dizanin. Her çiqasî îro wekî welatên demokrat, weke ku jin di nava wan de pir azad in dide nîşankirin jî ev maskeyê we yê derewîn Rêber Apo derxiste holê. Ji ber wê yekê îro komkujiya ku li Parîsê hatî pêkanîn di nava wan de pêşenga têkoşîna azadiya jin, Rêheval û fermandara mezin Heval Evîn Botan hatî hedefgirtin, sedem ev bû ku bikare darbeyekî li têkoşîna rizgariya jin bide. 2013 bi Heval Sara ya ku temelê avakirina Partiya Karkerê Kurdistan pkk bi wê re artêşbûna jinê ava kirî, bi wê re partîbûna jinê hatî avakirin, 2013 ev heval qetil kirin. Îro li hemû qada ev tê kirin. Ji ber wê yekê Tevgera Azadiya Kurdistanê îro hedefa dijmin e. Jin îro hedefa dijminên dagirker in. Heval Evîn 34 salan ji bo vê têkoşîn da. Got ez heme û wekî jin em ê têkoşîn bikin. Ji bo em bikarin xwe ji vê yekê rizgar bikin, me çiya wekî sitargeh para qebûl kirine. Qadên ku sîstemê heta qirikê însan di nav de fetisandîne qadê têkoşînê lê me nemabû ku Tevgera Azadiyê derket serê çiyan li vir têkoşîna rizgariya mirovahiyê da. Sedemê ku dewletên Ewropî îro hemû li ser Rêber Apo de diçin çi ye? Ji ber ku Rêber Apo dibe ez dixwazim jinê ji pencê we xilas bikim. Îro heke tecrîdekî girankirî li Îmraliyê tê meşandin, li beramberî fikrê Rêber Apo. Ê ku gotî sedsala 21an sedsala azadiya jinê ye. Îro li çiyayên Kurdistanê hedefa wan bi taybet derbeyên ku ji YJA Starê dixwin li wan giran tên. Îro hedefa xwe li çiyayên Kurdistanê kimya baran kimya dibarînin. DAIŞ digot pêwîst e jin min nekuje ez ê biçim cehnimê. Xwe ji jinan diparastin lê heval Evîn yek ji wan kesan bû bûbû melkemûtê wan a. Sedem ev bû ev êrîşa te pêk anî. Li Parîsê di di lîteratura cîhanê de dibe Parîs welatê evînê ye. Parîs dijminê evînê ye. Dijminê hezkirina welat e, dijminê hezkirina heqîqetê ye. Heval Evîn lêgerînvanekî heqîqetê bû. Hebûna jin ya di bin xerabeyên 5000 salan de mayî, heval Evîn li lêkolîna wê digeriya. Li xwebûyîna xwe digeriya. Li jinbûyînê digeriya. Ev êrîşekî fikrî ye. Ev êrîşekî îdeolojîk e li ser jinan tê meşandin û di kesayeta vê de dixwaze Tevgera Azadiya Kurdistanê lewaz bike, dixwaze Rêbertî di nava dîlgirtina fîzîkî de dixwaze bi rihî jî dîl bigire. Rêber Apo li ber vê têkoşînê dide meşandin. Ji ber wê yekê heval Evîn şagirta Rêber Apo ye. Rêhevala wî ye. Em dibêjin wekî gelê Mexmûrê, wekî gelê Kurd, wekî jinên têkoşer em dibên heval Evîn. Mêzeke hevalên te ê ku te bi wan re keniye û te bi wan re qetekî nan xwariye. Îro li Zapê dewleta Tirk tar û mar kiriye. Ev soza têkoşîna bi evîna re ye. Ev bi dil de girêdanbûyîna bi evîna re ye. Îro rêhevalên te dijminê dagirker ji çiyayên Kurdistanê diqewitînin ev tola te ye tê rakirin. Ji ber vê yekê ji bo ku em bikarin xwe ji vê sîstemê biparêzin, em bikarin vê zulm û zordariya dewletên desthilatdar li ser Kurdistanê bajin. Em lingê wan ê ku her pêngavekî davêje li ser Kurdistanê em bişkînin. Ji bo em bikarin destê wan ên qirêj ji bedenên jinan bikişînin, di rêya evînan de têkoşînkirin nebe nabe ye. Û heval Evîn bi vê têkoşînê gihişt şehadetê. Em wekî gelê Mexmûrê, wekî malbata rêheval Evîn, ew fermandara me ye. Ew pêşenga me ye. Em soza bilindkirina têkoşînê didin. Em soza bilindkirina têkoşîna ku li hemberî vê sedsala dixwazin bikin sedsala qirkirina jinê, em ê bikin sedsala azadiya jinê. Ev şiyara me ye. Me gotiye jin jiyan azadî. Em ê bi jinê civakê azad bikin. Ew kesên ku heta qirikê di nava bêexlaqiya pergalê de fetisîne, em ê wan jî xilas bikin ji vê pergalê. Û em ê bi rihê evînan, bi hestê evînan, bi asîbûna evîna ya ku ji çiyayên Botanê girtiye, em ê bikevin ser rêya têkoşînê. Em li van çiyan soza bilindkirina têkoşînê didin. Em dibêjin rê heval Evîn. Îro hevalên te tola te girtine, dijmin şikandiye. Ev jiyankirina şehîd e, ev dayîna jiyankirin a şehîd e. Îro jî li vê derê heman tişt tê jiyankirin. Rê heval Evîn bi hezaran evîn li pey xwe hiştîne û ev ala serkeftinê, ala serfiraziya jinê ê li tevayî cîhanê biheje û ji vê re Rêber Apo pêşengtî dike, ji vê re jinên azadîxwaz, jinên ku ji vê fikr û baweriyê bawer kirine û bi vê re rêhevalên xort ê ku dibêje em dixwazin ji vê pergalê xilas bibin, em rêhevalên jin ê rast in, em zarokên şîrhelal ê dayikan in, di nava vê têkoşînê de cih digirin, vê têkoşînê bilind dikin. Ji ber wê yekê em dibêjin serê gelê Kurd sax be. Serê gerîlayên azadiya Kurdistanê sax be ku îro tola evînan radikin. Serê rêbertiya me ku îro bi hezaran evîn dane avakirin. Serê wana sax be. Em dibêjin şehîd namirin, bijî bijî Rêber Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin.